Derbarey afirandina kinyatê û peydabûna mirovan li ser rûyê erdê, nêrîn û şirovekirinên zanistî û olî heyne. Êzdiyan jî nêrîn û şirovekirina xwe ya taybet li ser vê çandê heye. Ku şarezayên Êzdiya dibêjin ew nêrîn û şirovekirina Êzdiyatiyê gelek nêzîk e li nêrîn û şirovekirinên zanistî ku behsa afirandina kinyatê û dirustbûna mirovan li ser rûyê erdê dikin. Li Êzîdxanê de em ê behsa vî babetî bikin. Baweriya me Êzidiya de ku Xwedê mezin ev dinyaya afirandiye û her wesanê hemû tişt bêyî wî nehatine afirandine. Berî her heft milyaket tişt nûra xwe afirandin berî ku hebûna ku erdê biafirînit. Berî dibêjin ne behr bû ne binyan bû ne çiya bû ne erd bû ne eskan bû eva wek di qewlê Êzidiya de hatiye. Taban Rabbil Alemîn ku rabû çi kir? Du rek çêkir ji nûra xwe ew nûra jî em dibêjinê made ji madê hate çêkirin. Ew dûr re ma li esmana li qendîlê ma. Piştî hingê Rebbil Alemîn awirek da vê dûrê li gor mîtolojiya Êzdiya. Ev dûr re tehemila heybeta Rebbil Alemîn û safeta wî nekir, ji ber vê hindê dûr pejiqî. Her miletekî baweriya xwe heye, her dînekî baweriya xwe heye. Baweriya me Êzidiya ya Rebbil Alemîn em baweriyê bi êkaniya Xwedê tînîn, em bêjin Xwedê êka î bê şirîke î bê heval e. Xwedê ev ku dinya we qewin kirî çend ku ew xaliqê kewnê ye, ew dinya çêkiriye. Rebbil Alemîn heft meleka eş nûra xwe çêkirin, heft meleka, Ezraîl û Cebraîl û Mikaîl heft meleka herêkê navê wî jî heye. Wextê her heft meleke jî çêkirîn durrek jî çêkir, durrek jî çêkir. Wextê ew durre çêkirî Çengû dibêjit sebeqe dibêjit vî qewlê zebûnê meksûr da dibêjit. Qewlê zebûnê meksûr ji ber tekwîna dinyayê wextê dinya çêbû. Kinyat. Kinyat zimanekî kevn a dinyayê de. Kinyat ku dinya mana wê dinya didet. Di qewlî de vî qewlî de tête gotin. Ku Rebbil Alemî dinya we çêkiriye ezelî ye û dê mînet her ezelî ye. Bes xilafeke dînê Êzdiya we li gel edyanê dê heyîn ku ennehu Êzdî dibêjin û kewn felsefa Êzdiya dibêj kewn wa çêbû keş înfîcareke mezin, teqandineke mezin we peyda bû wekî erebî dibêjin nazariyek we heye ilmî zanistî bêjin kewn wa dest pê yanî ku peyda bû انفجار ونظرية الانفجار العظيم. يعني هيرا مروف خلافة غلقة مزنا بين دين إزدي وأديان ديت بينتن كو أف خلافة كو يعني مروف ليترن يعني زيكي نظرية علمية كو فعلا دنيا حسب نظرية علمية بيشتت الدنيا بيدا بوش عندنا كمظن أو نظرية الانفجار العظيم. Mirov tişt ferqê navbeyna zanist û ayînê diyar ket. Hekem behsê nezeriya ya tekwînê yan got nezeriya zanistî serf bikin ser tekwînê ew jî nezeriya Big Bang yan got El Înfîcar El Azîm. Ev nezeriye dibîjit. Destpêka jiyanê kutleke here zor ya germ bû, kutle mutewehîce bişnê tê. Ew ê kutlê li gel sala ew kutle temedud tê de çêbû. Piştî temedudê çêbûyî tehwîl bû hindek enasirê kîmyawî gazat çêbûn wekî hîlyom û haydrocîn û ew tiştane. Her li gel wextî wextê em bêjin gel wextî li dîf ilmî ew wexte bi hezaratê sala ye. Ew gazat tehwîlî haleke saîl bûn piştî hingê tehwîlî haleke selib bûn hetanekî bo me kewakib û mecerat û û ev tişte çêbûn. Dîf nezeriya zanistî. Û hecê tiştek heval ba. Ew ê qumaşê xwe bide delal. Delal. Piştî dur pejiqî ax û av û agir û ba jê çêbû. Yekem car av jê çêbûa. Lewma bijne av ji durê weriya û bû behr û pengiya, her wisa di qewl de hatiye. Helbet ev her çar tuxma tuxmên êd jiyanê ne. Heta li zemanê berê jî li Someriya, li Babiliya, pitir Yonaniya behsê vî tiştî wa kirî. Her sê feylesûfên tebîetê Aristotalîs û Hîrqlits û her wisanî Eniskmeys Aweksmans dibêjine ev her sê ê sirûştî bûn, ê tebîetê bûn. Evane gelek giringî daye vê hindê ye ku bêjine av ye pîroz e û her wisanê ax jî û ba û agir. Bêjit padşa û her hevsir dixewlene, her hevsir pişt heft melekaya, wê rayekê nav xwe dikene, êqîn dê kinyatekê ava kene. Kinyat dinya ye. Yêqîn dê dinyayekê çêkin ku ev beşere lê rabit û rûnêt û bixot û vexot û lê îş bit û hemû milet û hemû diyanet û hemû mexlûqatêt Xwedê jî li ser vî erdê Xwedê rabin û rûnên. Wextê heft meleke çêkirin çek û em dibêjin qewlê me ji dîsa sebeqeke dî dibêjit li şembû dane asasa û înî kir xilasa be'dî 700 salî heft sor hatine dewran kasa. Wextê çêkirî jî dinyaya Xwedê di baweriya me êzidiya de û di ilmê me de û di qewlê me de û di vê qewlî de tête gotin ku dinya ev heft roja çêbûye. Ji şembûyê heta îniyê. Tu bi rênê niho jî izbûa me, îniya me heft roj in. Meleka heft roj in. Zêwêt me heft roj in. Tawsêt me heft in. Hemû tiştê me heft e. Mirina me heft e. Zewaca me heft e. Li wextê Xwedê piçûkî det heft e. Hemû bi hefta ve girêdaye. Çengû heft nik me ye pîroz e. Li xatira heft meleka ye. Ne ji ber îroke ye, ji ber heft meleka ye hatiye û dest bo destî û êkî bo êkî gotiye û di van qewla de û heta îro jî. Li hêre mirov têtin bêş wanî ku şolê êzdiya xir girêdana îdê êzdiya teqrîben xer girêdayîne felekê va. Wekî em deyn sama samagêran samagêran teqrîben yanî ku mirov têtin temtîleka yanî yek kewniya temtîleke kewniya ku wextê têt bînetin şeş heft heft bidebet ricale dîn dora ku çirê marîfetê zivirin lalişê an şikeke betir be lazim 14 bin ku rêzek li vê rexê rêzek li vê rexê bûne dû rêz heft bi heft Dorê zivirin dora çirê marîfetê çirê marîfetê ku new ew ronaya Rabbil Alemîn e dorê zivirin ku new ev temsîla kewnê hosa ku beşer lê zivirit û ev dinya dora Xwedê zivirit û ebadeta bo sucûda û ebadeta bo Xwedê. Ayînê Êzdiya jî de dibêje ew dirre înfîcar bû, ew enasirê di reîsî jî derketin. Piştî hingê ew enasira li haleke saî re heta li ilmî de ya heyî wextê tu gazekê tehwîlî saîl bikî divê emeliyet bişinê tê tekthîf. Wextê tu ji ronahiyê ji salib tehwîlê hişkatiyê bikî tecmîd e yan ew ê diye nefsî emeliyata nefsî fikrê heye. Bes êk firq heye daymen li ayînê de ew quweta heke van tişta diket van tehwîla diket kirê din bi xaliq ve bi xwedawan dive. Li ilmî de dibişne wê absolute power yan ew taqa a zor taqa gewre heke van emeliyata dike. Yanî navbeyna ayîn û zanistê de zanist îtîmadê ser dibijêt ila powerek hebe taqek hebe evan tişta biguharê. Li ayînî jî de dibêje Xwedê bi qudreta Xwedê ev emeliyate çêdibe. Berî ne erd hebû, ne esman e, ne behr hebû, ne binyan e, ne çiya hebû, ne sikan e. Ev li ser ku hebûna qewl êzdiyatiyê de behsê vê hindê dikete. Piştî Rebbilalemîn ev erde çê kirî û padşê bijnê qendîl ji bana nezilî muhbet kefte nava padşê min bêhêlîna bû çava. Yanî her wesanê ka bêjim çi gote gurê ku çi gote durê ku av jê weriya. Yanî ev jî wek qewl de hatiye behsê wê hindê dikete. Ez ê vê dijme padşê min î cebar e. Ji dirê bû afirandibû her çare ax û av û ba û nar e. Eva wek qewl hatiye gotine. Her çar ku difaxirin bi kê diînan û bi kê dibirin bi çî mersûmê ji dirê fariq kirin. Eva her çar ew ê diwêne ku li ser durê û ser pîroziya durê tê ta ew kirine. Bijit qendîl ji bana nezilî muhbet kefte nava û patşê min pêhlîna bû çava. Ka bêje min çî gote durê jê weriya bû ava. Deng li durê kir û gel durê axivî. Wextê li gel durê axivî, av ji durê hat. Çend ku di qewlî de tête diyar kirin, dîsa vî qewlî av ji durê weriya û bûwe behr û pengiya. Patşê min merkeb dibest û nav geriya. Merkeb wek bêjî sefîne, wek bêjî belema. Vî cangî navê kevn merkeb e. Patşe merkeb dibist û nav geriya. Patşê min li merkebê dibû siwara. Padşa çor merkebê de padşa ye û her çar yar e. Her çar yarê dibîjin gel bûn her çar meleka. Padşa û her çar yar e. Li merkebê dibûn siwara. Lalişê sekinîn got ev heq war e. Hingî ew merkebe lalişê sekinîn got heq war e. Heq war e û sekinî. قولك يزدياب هي أو نظرية تكوين الكون الكون والخليقة علم بيشتن أف دنيا وبيدا بوي الهيرة مرات بيشت ازدياديت بيشتن كأنه تطابقنا بين بين نظرية علمي ونابين اجديا نزان يكون تطابق وهي بس با وقت مروفتيتك وقولي افرادنا كنياتك وشاوا او الكون والخليقة شا دنيا شي بويا دبینێت وەنەه دەستپێکێت بێشتن دنیا هەبوو تاری یعنی کە دنیای هەبوو تاری عرض و عسمان تون نەبوون چوو عرض و عسمان نەبوون بەس بە فەضاق هەبوو دنیا هەبوو یعنی کو فڕایە بێ بن بوو فەضاق هەبوو بێشت کو رب العالمین درش خۆ ڤاڤارە يعني او دراسبي ام بحثت كاين يعني كل نظرية علمية بيشتا كل انه انفجارك مظن وفايدة ابو الدنيا ده كون واجي تشبوي. Hekem temaşe kin êzdiyatî ferqa ji ayînê dî. Êzdiyatî du merhale reîsî heyne. Yek jî merhela girêdan bi sirûştê yan got tebîetê û merhela duê merhela piştî wehdaniyetê piştî Nebî Îbrahîm el-Xelîl. Merhela piştî wehdaniyetê jî ewa got nîzîkî edyanê Lahûtî yê naskirina Xwedê û wehdaniyetê. Ewa jî ji du beşa pêk têt. Yek jî ya berî hatina Şîxadî aleyhisselam û ya piştî hatina Şîxadî aleyhisselam. Bes ev nezeriyet bitir bi dîtina me yê nîzîkî zanistê ew in yê girêdayî sirûştê yanî êzdiyatiya here eslî ya berî wehdaniyetê ji ber hindê tu bînî ev e bitir nîzîkî zanistê ne lê nû zanist jî tecarib û dîrasat û tişt hemû ser sirûştê ser tebîetê ser ronahiyê li ser hebûna rojê mucerata ser wan tişta têne kirin êzdîtaya berê jî Ya tebîî ya sirûştî ya merhela here êkê ya êzdîtayê ew bû ya elaqet ib tebîetê heye. Li gor baweriya Êzîdiya ku demê Rebbil Alemîn milyaket afirandin ji nûra xwe, li wî demî hizir kirin ku dinyayek bête avakirin. Piştî dinya hatî avakirin ji durê hatî çêkirin, erd ji ax û av û agir û ba ji durê peqiyayî, şeybeta Rebbil Alemîn wekî min gotî piştî berê xwe de ye ku ev dura tehemula safet û heybeta Xwedê nekir, tiştek gote durê dur peqiya. Piştî dur peqiyê her çar element jê peyda bûn, ax û av û agir û ba. Piştî ev dinyaya kemil kirin ku çê kirin, melaîka taban el firîşta li gel Rebbil Alemîn hizre kirin ku jiyanê birdine erdê Xwedê, dinyayê ava bikin. Helbet jiyan jî ava nabite eger mirov tê de nebin. Patsê min ezman bê rasta û mehbeta ji qelb da rasta ka bêjim patsê min erda text veguhast çû ezmana. Hingî bin laliş dihata û li erdê şî dibû nebata pê zeynî çi qas kinyata. Vîca ji nû erd mabûy behetî, erd recifî û çênebû cê xwe negirt. Got erd mabûy behetî xidotekî xiditî got erd bê wê surrê nate bidî pêş lalişê bû. B'edî 40 sala bi şimare erdî bi xwe ra nikiş heşara heta laliş hate xwara. Wextê laliş hatî dinya hemû çêbû. Laliş hat û nizilî. Kerema Xwedê û lalişê erdê Xwedê hemû meyî di vî qewlî de diyar dibit. Laliş hat û nizilî nûra muhebetê qendilî erd şayî bû. Keyfa erdî ya tu nabijî ez şa bûm keyfa min hat. Erd şayî bû bi renga xemilî. Wextê mirov tête mirina beşerî yanî emrê Xwedê diket beşer lê li diyar dike nehu qewanînê hefz û taqa û el madde gelek lê safî ne têde çawa yanî wextê mirov bînit însan qalbê xwe taban hemû tiştî dê hêletin ruha wî dê qalbê mînet yanî mana yek ve qanûn hefz taqa û madde ku tê tetabaqkirin hemû hezafîrê tê ve ku new fi'len Ev dinya tiştek neqar derbas bite wî alî bes ruh diçit. Êzdiyatê digotin Şêx Şems xwedanê rizqa ye. Eger tu bêye aliyê ê ilmî berê xwe bidiyê tê, wextê roj tîrên rojê. Nebatî tên ew nebat kesk dibê emeliyeke zanistî heye dibişnê tê el bîna el dewî klorofîl ewa el nebata de hey pî kesk dibên berhem zêde dibêt. Êzdiya ew ew merahil dîtin zanîn ke dewrê rojê dewrê tîrên rojê çendê giring e el zêdebûna berhemî û întacî de rizqê alemê pê zêde dibêt. Piştî zanistê ew tişt îthbat kirî diyar bû ku innehu Rojê dewrê xwe heye li emeliyet li bîna dewî de û nemû emeliya klorofîl ya nebata de. Ev e bû ji ber hindê Êzidiyat got Şêx Şems xwedanê rizqe. Heta vê gavê dab û nerîtê afirandina kenyatê di mîtolojiya Êzdiya de û dab û nerîtê Êzdiya de berçav in. Çawa ku hêk ruh ji hêkê çêdibite. Hêk ava. Demê hêkê dikelînin ku dicebirte. Yekem nuqta sor, xûn, dikevte nava hêgê de ku ewa destpêka jiyanê di zerikê de çêdibite. Heta gelek cara li bîr û bawerên ku bo çi dijîn çarşema sor ewe jî nuqteke jê dibêjne ku destpêka xûnê li nêva zerikê çêdibite jiyan dest pê dike. Demê renga û renge dikin an ku sirûşt û tabîet pê tête xemilandine. Cebirandina hêgê bi xwe cebirandina erdê ye. Piştî em bêjin piştî tofanê, piştî tofanê erd necebirî, nehate xwarê, erd ma behetî, qewl ma wê pê heyî. Ev erde ma hetanî ku laliş di nav de nehate xware, erd necebirî, erdê bi xwe re nekir heşare. Wextê dinya çêbûy heft meleke berî hemû tiştî çêbûyne. Tiştê me bi hefta vey girêdaya. Ev hefta ve me min gote te jî roj heftin, tawsêt me heftin, zêwêt me heftin. Wextê beşerêt bit heft roj e, wextê zewicet heft roj e, wextê mirit jî heft roj e. Hemû tiştê me bi hefta vey girêdaya li xatira heft meleka. Çengo em bêjîn ke keş wan meleka meztir nîne bes Xwedê. Xwedê êka ew mezinê her heft meleka ye. Ew serokê her heft melyakete ye. Vêca tiştê me bi hefta vey girêdaya.